Belê ez bêjim yanî rastî yanî ev pêvajoya haka weka milet em tê re derbas dibin. Em heme zanin heke pêvajoyeka çenda giran e. Çenda giran e heke her car ez bêjim bi rêya qesfê teyara ê dewleta Tirk ê faşîst heke her car hevalekî me bi xedirê şehîd biêxînin. Hevserokê Desta Rêveber heval Dijwar ez bêjim şehîd êxistin. Çawa ez bijim Mam Zekî şehîdê xistin, çawa ez bijim hevalê Seîd û deha hevalên me ez bijim vî şiklê şehîd ê xwestin. Û duh jî duh êvarî jî çaxeyek ez bijim mal meclisa gel ya heke ciyê hêviyê hêviyê bû ji milet re ciyê ez bijim biryargirtinê bû ciyê ji milet re. Ciyê çareserkirina pirsgirêkê ê milet bû. Çawa ew cî ez bêjim hedef girtin û careke dir ew cî ez bêjim qesifandin. Lê em weke milet ji vî tiştî re bêdeng namînin. Weke Meclisa Xweseriya a Şingalê, weke Desteya Rêveber em ji vî tiştî re bêdeng namînin. Teb'en ji wê plansaziyê me hebin beramberî vî tiştî jî. Çi milê ez bêjim çalakiyê heker em bidine meşandin. Çi jî ez bêjim ev biryara me girtî jî ya herî dawî di Şingal de, di Qiblet û Şemal Himî de yek sazî, yek munedmat vekirî nemînê. Ji xwe munedmatê li vê derê jî çend munedmatê duwelî ne. Çend hime ez bêjim ev dewa erêt hikûmî çend hime ê vekirî ne. Wele ke eno mesel tiştek çêbûye dewlet van dewa erêt xwe vedike. Tibî tibî yanî tiştek çênebûye tibî meselen jiyan li vê derê ya aram e lê em hemû zanin heger bi vî şekilî jiyan li Şingalê nabê. Her car ez bêjim qesfa teyarê ser Şingalê hebe bi vî şekilî jiyan li Şingalê nabê. Çawa ez bêjim meclîsa xweseriyê ez bêjim hedef girtin û qesfa teyarê Ez bêjim ew cî ê xistin û çawa heke serokê desteya rêveber hedef girtin wê sibe çawa medrese hebin wê li medresa jî bidin. Wê zarok jî bibine qurbanî. Her wasnekî her saziyeke heke di vê derê milet karê xwe bide meşandin bê ferqedorî wê dora wan jî bê. Heta nîkî karibin ciyê çareserkirina evan pirsgirêka heta nîkî ev hed ser esmanê Şingal ez bêjim çênebe ji qibelî dewletê. Wê ev karê me çend himî wê ête sekinandin, tenê karê me wê ev tişt bê. Tenê banga me wê yek bê, weke milet wê banga me yek bê û ser vî esasî jî ez bêjim biryara Meclisa Xweseriya Şingalê jî ser vî esasî bû. Ji ber vî şiklî karê herê esas ê heke em dest pê bikin berî her tiştî hedr ser esmanê Şingalê çêbibe. Heta nikî hedr ser esmanê Şingalê çênebe jî wê yek daîre jî a hikûmî wê venebe.